Êvar baş bînerên hêja bînerên kenalê Badînan Saat bînerên bername Êvara Badînan bi xweşhalî ve vecareka dî ji vanê me digel hewanî bû vej bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewayê rojane bername Êvara Badînan. Pîvyayekê ku ew babetê di vê xelekê de me bo destnîşan kirî bi tercîha razemendiya we û ev bişên çendekê xizmeta hewayan berêz bikin. Berêzan babetê me vê xelekê dê girêdayî bi rewşa aborîya Herêma Kurdistanê û dîsan ber heviyên Herêma Kurdistanê ji bo rîfrandomê ji layê aborî ve. Bo vê mebestê jî em rabûne pêvandariya zor berêz Diyar Berwarî aborînas. Mamosta tu gelek xêr hatî bo êvara Badînan. Zor spas. Helbet berêzan hîn jî diçin bi rewan ji malê ser şaşa me diyar e peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyarek ahaye bidim gehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta li destpêkê ger em behs bikin ku tu wekû aborînasek xwendina te bo rewşa nûkiya Herêma Kurdistanê çi ye? Dê înşallah bên heta radekî yani wezê me baştir e ji berî bêjin salekî yan salek û tişteka wezê vê gavê herêmê şêwekê giştî baştir e. Hat û çû heker vê fetrê em şên wek bêjin wek xelk pêk vit harîkar bin gel hikmetê yan hikmeta me piçekê pişê bernamecekê baştir hebît. Çunkî xelkê me bara pitir xelkekê bêjin dahatekê wî dahatekê yê normal e. Heke hikmeta me pişê li vî wextî hema her çi nebît her çi nebîtin. Heger mûça dabîn biket bo vê xelkî înşallah dê wezê me berev baştir veçîtin. Mamosta tu dibînî ku êkiş wan pêngavên baş ew e ku hikûmet mûça dabîn ket di vê rewşa nû kede ku dê xelk rewşa xelkî ber bi baştir çîtin? Ekîd, ekîd. Heger mûçe her ser vî kêmasiyê jî, ser vî kêmasiyê di mûçeyê de. Heger berdewam bît heyvanet wextê xwe de bêt, çimkî em em wek aborî dibêjin xelkê me bara pitir yani bêjin ew kesên ew xelkên evêt bêjin dahatê wan di navbeyna du kêvana de. Yan ku çi jê derê dînînin çi jê derê dînînin ku bêjin rewşa wî baştir lê bêt pê ku ew yê li hêviya bêjin serê heyvê heta mûçek bête destê wî. Îca heger hat û çû ew kesê henê kesekê kirêdar bît yan jî bêjin xwedê neke nexweşiyek tiştekê bît yanî wez'a wî dê yê lawiztir bîtin. Belê. Mamosta tu dibînî ku piştî budce Herêma Kurdistanê ji layê Bexda ve hatiye birîn û me nefta xwe ser bi xwe firotî ku bihana hindê tête girtin ku mûçe nînin bi diristahî bin ji ber ku di firotina naftê de çê dibîtin ew dahat ew ê Bexda firêt kirî bo hikûmeta herêmê dest ber nebîte. Tu dibînî ku dê çawa hikûmeta herêm şêt mûçê van fermanberan hemiyan de tê? Li vir em em tu waqiî bên tiştekê bêjin yê rast bêjin çimkî ev bêjin budce herêmê hate birîn berî nefta herêmê bête firotin. Erê danûstandin hebûn ka dê çawa şên yanî em jî şên dahatê xwe me hebîtîn em jî beşikdar bîn vê Iraqê de ku em şên gazê firoşîn û pişkekî ji wê taban 17 salê bû herêmê bîtin ya dê pişte bes hat û çû ev tişta hate kirin bêjin budce herêmê hate birîn berî herêm dest bi evî kar henê biket. Ew xweşhalî ve herêm şiya ku evê şûlê henê biketin, şiya gelek kompanya bînîn, şiya nefta xwe firoşîtin, çirêka hebî bi xatir hendê de bişêtin bêjîn budcekî dabîn ketin bo hewlatiyet xwe û nehêlîtin qeyran mastil lê bêt. Belê. Heta geştî bi astê henê înşallah dê baştir jî bît. Mamosta bibore ku cenabê amaje pê kir ku beriya naftê serbixwe firoşên hikûmeta Bexda budce Herêma Kurdistanê biriye. Nûke jî de hikûmeta Bexda dibêjit ez amade me ku budce herêmê firêkim lê digel hindê ku pirêka me nav biçite benderê cîhanî bû hemî cîhanê bite firêkirin. Tu dibînî ku ev wekû bihaneyeke ku Bexda digihîtin tenê de. Ez bêjim bihane ye çimkî gelek danûstandin ser vî çendî hate kirin gelek ev dê tmeyê herêmê çûne Bexda û bi xatir hindê de bigihîne netîcekê ku wez'ê herêmê baştir yanî baştir lê bikin. Hemî şêwekî mihawle kirin ku pişiyên îtîfaqekê bikin li gel Bexda bi xatir hindê da qeyrana herêmê mezin nehêde de ev xelkê me yê hejara wê dî. Me gotî bara pitir jî heker tu bibînî xelkê me dahatê wî dahatekî normal e. Pişiyên ku her çawa bîtin dahatekî bo wî dabîn kin serê heyvê bi xatira hindê da wez'ê wî xirabtir nede. Heta çareka dî dît boya baştir. Belê mixabin yanî her carekê Bexda hinde bahanê dî digirtin bi şêwekê dî reftara li gel me dikir bi xatira hindê da da ev wez'e baştir lê nehêt. Mamosta li vê rê tu kê gunehbar bînî wekû aborînesek tu dibînî ku hikûmeta herêmê neşiya wekû pêdivî pirêka Bexda gazê hinardeyî divre biket yan tu dibînî ku hikûmeta Bexda ya gunehbar e ku buca herêma Kurdistanê nefirê kirî? Ma li vir heta kengî em dê bêjin Bexda û Bexda? Diviya bît em jî bi xweş karekî bikin, şûlekî bikin. Me gelek kêmasiyê tên. Wek hikûmeta herêmê, wek herême gelek kêmasiyê tên. Bes ev nabê tu bihane hemî gava çavê me destê Bexda bîtin. Ka dê Bexda kengî mekremekê li gel me ket bi xatir da bişên welatê xwe birêve. Nexêr. Heker kêmasî hebin bêjim negeştine astê heta wî hedî ku Bexda vê bikete bihane û budce herêmê bipirêtin û evan kesê tenê. Yanî bêjîn wexteka mezin lê biketin. Ev e pitir meremê siyasî ve girêdaye ku hindek serketê di Bexda ediviya evî mişkila hene bikin dawaza herêmê taban nemînî tosa. Heke tu sehkê herêma me ka amil çi astîn? Henş hemî biwara ve. Erê evê evê qeyranê eve du saleke du salek tiştekê piçekî kartekî nav li me kirî. Yani wazê me yê bê serûber kirî bes em welê nehatîne heta bêjin em carekê ji bin biçîn. Çimkî me jî li herêmê gelek saman û serwetê başê tey. Yani heker tu sehkeyê em şên bêjin 160 70 em ferqî niş bêjî jêrî Iraqê û Mamosta ferq vê ferqiyê tu çi de dibînî? Temî bo wara da. Temî bo wara da heke tu sehkeyê. Yani hemû warê jiyanê de. Belê. Mamosta eger ez pisyareka cadê bigihîn me cenabê te ku gelek cara me hemiya gorê dibîtin xelkê me yanî meleleka wisa bo jî çêbûye ji vê rewşê ku dibêjin boçî hikûmeta Herêma Kurdistanê dê naftê serbixwe firoşte ta xelk kete di vê rewşê de boçî naftê radestî Bexda neke da ku Bexda jî di beramber de boçî Herêma Kurdistanê fireke tu ev rewşe bi vî awayî nemînî ya ke Herêma Kurdistanê tê de derbas dibî. Mişkîla me em ê neçar bûyn. Hikûmeta Herêma neçar bûy firoşt. Wextê te çurek neman te çi wesîl nema tu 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 Bexda destê xwe bikete ve destê te da ku wez'ê te heta negihte vî astê henî. Heger hikûmeta herêmê ev tişte jî nebîtin, bêjin heke vê gazê jî nefirojî başte vî dahat, dahatekî bo vî xelkê ji kî re peyda biket? Mamosta yek ji mercên Bexda weko hemî di van seredanê şandê di beriya nûke jî seredana Bexda kirî di van şanda diyar bû ku yek ji mercên Bexda ew e ku eger Herêma Kurdistanê jî naftê firoşî li tenê weko Iraq îşrafê li ser vê naftê bike di beramber de dê bo cihê Herêma Kurdistanê fireke tu vê çendê çend rast dibînî? Min qenaet pê nîne. Çunkî ez bêjme te yanî gelek gelek şand hatine şandin bo Bexda ku bi xatira hindê bigihine bêjin hindek xala ku pişên evê bo cê bo herêmê bizivirîn nebe her şêweyekê bîtin. Bi xatira hindê me got da kartêkirin gelek li xelkê herêmê nebît çunkî ev xelkê henê xelkekê westiyaye heger henî tu bînî şera û mişkîla û evê dewletê mayê xwe tê kir evê dewletê mayê xwe kir yanî ev ev welate nahêlin rehet bibîtin. Vêca bihane ne. Mamosta ev nafta em ser bi xwe difiroşîn ku tu dibînî ji vê naftê em neşên dahatê yan moçeyê van hemî fermanberên Herêma Kurdistanê de bikin yan jî digel hindê tu dibînî ku gendalî û neşefafiyet di vî kertê de heye ji ber hindê ku em neşên moçeyê hemî fermanberan yê di hikûmeta herêmê pê bêne dabînkirin. Dîtina min min gelek car ji ya gotî nav bêjîn biradera we diya. Hindiya min şerê Daeş da ez bêjim wez'ê ma wek hikmeta herêmê wê dî hinda baş nebû pişêtin hemî kara biket. Çunkî te bo cek divêtin bo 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 leşkerî te divêtin bo sengera û yanî tu ka çekî çato bi dest xwe têxî. Bes ema nuke bêjin heke şerê Daeş nema diviya bêt ev qeyrane bihête sivikirin inşallah û Ev dahatê tenê pitir şefaf bibîtin û pitir pişet xizmeta xelkî bikin. Mamosta cenabê te amaje pê kir ku ev dahate pitir bû sengera te te û te Min gotî tu wextekî de. Tu wextekî de mamosta ku tu dibînî ku li demê her welatek bîtin yanî şerek li wî welatî peyda bibîtin ser hesaba wî xelkî bi taybet jî em bijîn kartê girîng gelek texa hejara bûye li ser serkîstê van hejara moçî wan bihête birîn tenê de ku berevanî jî bihête kirin ev e çenda dirust e? Ne ez gerendî nim moçî hejara bête birîn. Çunkî me hikmet hay hikmet berpirs e bi evî xelkê henê. Tiviya bît her şêwekê bîtin. Bes heker bijîn wez'ek hate di rêkê de tu neçar bûy tiviya bît em jî wek xelk piştevanê hikmeta xwe bîn, piştevana pêşmergê xwe bîn bi xatir hindê ev ev tiştê me hey ji di daş dest nedeyn. Çunkî heker hat û çû DAIŞ hatba û bi ser me de girtiba. Baş e ma de wez'ê me yê çawa bîtin. Heker ez ebed gel hindê nînim hikmet êk dînara xelkê xwe bibirît. Û ez ez bawer nakem jî. Ez bawer nakem hikmetê pê çê bibît û mûçe ser xelkê xwe birî bîtin. Ev tişte nabîtin. Mamosta cenabê te amaje bi wê çendê kir ku hikûmeta herêmê ya berpirsiyar e jîn û jiyara vê xelkî ku tu dibînî heta vê gavê di van salên derbasbûyî de hikûmet çend şiya vê berpirsiyatiyê bi cih bînîtin. Taybet jî şiyayê aborî veke em behs Heger em zivrên salê pêş 2014 hikmeta me ya herêmê hemî şêwa ya herî kar bû li gel xelkê xwe. Hemî biwara da. Vêca heger tu bêjî min filan biwar û filan ez ê bime te teqrîben hemî biwara da. Bi xatira çi? Da şêt evî welatê henî ava ketin. Heger gendelî hebît û nebît ew ê gendelî çi kar têkin li gel ser xelkî nedikir. Heger em em hemî gava dibêjîn me nêzîkî milyonek û tiştek bêjin vê gavê mûçexûr e li herêmê. Hey evê tenê wextê bijîn heyvane dahatê wî hat ba destê wî. Çavê hin li siyasetê nîne, çavê hin li mişkîla nîne, çavê hin ka Bexda çi kir çi nekir. Min gote te jî hikmeta me ez bar nekim hin da bexîl bît. Parek hebît û ew para veşarti bîtin nede te hewlatiyê xwe de hewlatiyê tu pê laz bibin. Nexêr çimkî eve dê bîte xaleka lawaziyê bo vê welatî. Çawa? Baş e ez take kesek im, tu take kesekî. Heger hikmetê ev kare li gel min kir, enqesit yanî merem pê ew bît hema hema nedete min, nedete te û nedete yê dî, ev tişte nabîtin. Hikmet dizanît hikmet çi diket. Bes heger bêjîn kêşek çêbû ne ya ya rê da ev haleteke îstîtnayî ye û înşallah yê kar ser tê kirin înşallah dê çêbît. Belê. Çunkî pêngavê gelek baş hatê navetin înşallah dê di herê ji van pêngavê di baş sergirî tu defa zivri te ve înşallah. Belê kak diyar ku gelek cara raportên Wezareta Samanên Sirûştî jî da ku hatiye gelek raporta da dahate neftê aşkera nekiriye jî li gel hindê ji bilî ku em behsê dahata neftê bikin me gelek ji derêndiyên hen ku pare bo hikûmeta herêmê bizivirîtin dînata ku aborînas da ji bilî ku kerde neftê em pareyê bideyne layekî dahatê dî kî ve çîtin ku heta vê gavê neşêne moçê fermanbera danê sê çar heyvê her salekê moçê fermanberan li dev hikûmetê ne. Bije tu te ev pisyare ji kesekê taybetmend kiriba yê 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 gotba meselen ev ka çend yani heyvane ka çend hite xezîna hikmetê û çend hite dabeşkirin careka dî bo her bo xizmeta vî welatî. Çünkü ev hinê çi bijîn çi da datayê di ber dest me nînin em bijîn meselen hinde pare tite wergirtin û hinde tite Mamosta rast e digel te de me bes gel hindê ku hindek tiştî heyî pêşçav em bo nimûne Dahatê van gumirka ku hemî dahatekî gelekî zor bo hikûmeta herêmê jî digel hindê kertê neftê dahatekî zor ji bo jê tê din. Digel hindê mûçê van fermanberan heta vê gavê bi dirustî nehatiye dan. Tu dibînî ku neşefafiyet van hemî kerta de heye ku heta vê gavê ev mûçê van fermanberan vê taxa hejar taybetî em behs dikeyn ku ketine di vê rewşa nûkê de. Ekîd, ekîd yanî neşefafiyeka hey ceka bijîn heta diyar bibîtin. Ev hemî dê çêbin inşallah heger em hat û çû. Xwedê hezketin ev fetra bêt û em bûyne dewlet. Ev hene înşallah hemî dê çareser bin êk bi êk. Çunkî vê gavê em gelek kerta dibîn berareka hey. Belê. Mamosta tu wekû aborînasek tu dibînî ku ev rewşe dê ber bi kî ve çîtin? Taybet ji layê aborî ve eger em sehkeynê. Min destpêkê jî amaje pê kir. Ez gelekî geşbîn im. Înşallah dê çêbît. Çunkî Wextê em ketîne vê qeyrana henê ne hikmeta me hema dest û pêç xwe ji ber xwe berdayne û ne rabûye biçe bijîn çareseriya. Nexêr. Gelek karê hatiye kirin û înşallah dê baştir lê. Mamosta ew xalên tu geşbîn kirîn ku cenabê te amaje pê kir ez gelek geşbîn im. Ew xal çi ne yê ku wel kak diyarî kirî ku ew rike gelekî geşbîn bî ku ev qeyrana dê bidome. Em ji gelek qeyrana derketîn yê yê metirsî ser me hey ser jiyara xelkê me hey ser jiyana xelkê me hey. Belê. Eva henê madem ew ser me da çû înşallah Bijîn dê wez'a baştir lê hêt û dê dê berev baştir veçît înşallah. Mamosta eger em bên behs bikin ku ji birî ku şerê DAIŞ û ji birî nakokiyên siyasî çi egerek hebûye heta ku qeyrana siya qeyrana darayî û aborî li Herêma Kurdistanê ser hildayî? Qeyran ser nehda qeyranê me siyasî bûn li gel Bexda. Heker hinda sala bûca me ji Bexda hat û bûca herêmê hat ma çi mişkile me hebûn? Me çi mişkile nebûn? Mişkilêt me aborî yê darayî me çi mişkilêt nebûn. Bes piştî mûçe hatiye bêjin bûdce hatiye birîne ji Bexda ev hanê kartekineka gelek mezin li me kir. Îhtîmala me ji hin tizra xwe nekir bîtin. Têgihiştî û dinyaya hege hat û çû. Em ketîne mişkilekê, em şên jî gav ser xwe ser bêt xwe bigirîn. Em hemî gavê vî axivnê dibêjîn tiviya bît yanî çavê me hemî gava li dewroberêt me nebî destê me li ber li dewroberê ber dewroberêt me nebî tivê em îhtimada xwe bidêne ser xwe tivê me hind kar kirba li herêmê ev e gileka min e bo hikmetê tivê me hind kar kirban me hind projeyê di baş heban me hind şûlê di baş kirban yanî heker hat û çû subahî ev dergehe bijîn bo nimûne li me hatine girtin mişkîle bi me çi bûn gel Bexda an gel dewrobera Divêt em xwe li ser pê xwe bigirîn. Çi ne çi ne heger saleke, du sala, sê sala piştî hinkê ne hema heger bêjin Bexda bû Cenevre kir û wela hema em dê rînîn xilas me çinîne û divêt bimrîn. Nexêr. Yani me gilel hikmetê heye bû bû evan tiştê tenê. Divêt hind şûlekê baş kirba gelek şûlê başê kirî. Bes hêşta baştir kirba. Çunkî te hindek binamayê serekî yê teyn bo danana her welatekî. Diviya bît tu kar bikey bo vana. Her çend me gelek karê cihê hatiye kirin, bijim hikûmetê yê kirî bes negeştî wî astê henê tu şê sada sadê piştevaniyê yanî bêjin ji welatê xwe wergirî bêjin heker dinyaya sibe hate tu bû dewlet jî çunkî me gotê gelek binemayên serekî tênê dewlet bûnê te heker te ev hebin tu şê sibehî serbexweya xwe aborî û ya siyasî û hemî jî wergirî. Mamosta cenabê te behs hindê kir ku demê bûdcê Bexda Bexda bûdce bir ji Herêma Kurdistanê ku gel hindê qeyran Herêma Kurdistanê ser hilda. Mawê 3-4 sala ye ku Herêma Kurdistanê di qeyranê de tu nabînî ku eger sibahî em bûne dewlet çawa şên serederiyê ev hikûmeta me çawa dişê serederiyê digel vî xelkî de ketin. Ez ez bêjim mişkilêt me xir yê tirêdan çikî em ne dewletîn. Ev mişkilêt me yê darayî ev qeyrana hene bi serê me tê çikî em ne dewletîn. Heger hato em hato çû xwe dest em melbera inşallah em em referandumekê bibîne dewlet. Heger em bûne dewlet gelek jê derê tên tu dişê bêjîn qerzê pareyê bixweş gelek dewleta bikey gelek bankê navdewletî bikey tu şê welatê xwe pê ava kê tu şê bêjîn binemayê serekiyê te vê welatî careka dî şêwekê baştir çêkê tu şê gelek şûlê baştir bikey bes çunkî em ne dewletîn Nîga vê kesê ew bawerî nîne bihêtin cihekî bêjin parekî bi me zexîtin û metirsî li ser hebîtin. Em gela ji vê axinê dibêjin ku gel birader ew diyan. Heker tu dewlet nebî tu neşê evî para bi dest xwe bî. Çunkî ev dewletê di pareyê den an ev bankê pareyê den ew heker bêjin yê piştrast nebîtin ew pare hedê bû zivrîtin gel mufay parey nadet. Me heker wextê em herêm û ev taamilê gel me naketin. Çunkî dê belkî sibahê dê Bexda pirêka dadgeh nîvdewletî dê dê diskala ser dê çêketûn ev henê dê bîte rêgir û ne mecbûr e bînît parê xwe bînê te welatekî bijî bîn herêmekê serba xuya xuya siyasî nebîtin sibehê ew pare çû dikî wî tewîz ket. Ya me gelek mişkilê tên çîkî em ne dewletîn rêk nahête danan dan ku em şên mufayş gelek tişta bibînin ne bes parê. Mamosta em dewlet jî nînin lê ku nûkeda jî em dibînin ku hikûmeta herêmê gelek girêbest ya îmza diket û bo nimûne wekî dewletek ya teamilê diketin lê her çi bijîn mifa xelkî ji van girêbesta van en van van evet hikûmeta herêmê îmza kirîn jê nedîtiye lê her herêma Kurdistanê ya di qeyranê de tu nabînî ku eger sibay bîne dewlet jî ev girêbeste Bêne îmzakirin her xelkê me dê di qeyranê de qeyan qeyran ser herêma Kurdistanê dê ya berdewam bît. Na na înşallah wisa nabîtin. Em yanî vê gavê jî ku me gelek girêbestê tên gel bo nimûne gel rost nav di gelek bijîn kuponê diyê di naftê ku borê di naftê de kar dikin. Heke tu sehkeyê nafta me ne wekî nafta ku dewleteke serbixwe difiroşîtin. Eva hene jî dibite egerê hindê ku tu neşêy Ew ew dahatê tê di birsayî ku tu şê xizmeta welatê xwe pê bikî. Bes heker hat çû em bûyîne dewlet. Vî haletî ferq e. Tu şê hindek girêbestê nî, şêwekê nî, bêjîn hindek îtîfaqî diyê nî bihêne kirin ku tu şê pitir fayde ji vê naftayê bibî. Şîna hinda sala bûye niqmet ev nafta henî hemî bûye eger hindek ku ev mişkîle hemî bi serê me wek Kurd tên wek wek coğrafya Kurdistanê hemî eger eve ye Vîca înşallah heke em bûne dewlet ev henê xir dê bîte xêr û xêrat bo vî welatî careke din. Mamosta ev girêbestê hatine îmzakirin bigire ji Rosnefto bigire ewa nefta birêka benderê Ceyhan çi te ji derve tu dibînî ku hikûmeta herêmê û vî şebê herêmê de tiştên çi mifayek jê dît yan ji mifa ji van girêbestan çi bûye? Hemar her çi nebîtin dişên vê fetrê herêmê pê birêve bin û dişên ev nîv mûçê hey jî bidene xelkî. Ku me heta vê gava ya xwe pê ve girtî. Tu dibînî ku ev a rêvebirina mamosta? Eh, bes ne ji wî astiye ku ew ê xelkî divêtin vê hikmetê û ji vî welatî. Mamosta salanên borî de ku em bijîn bijîwa jiyana xelkî gelek a xweş bû maweyê çend salek a ku Herêma Kurdistanê di gelek xweşiyê de dijiya. Tu dibînî çend kartêkirin ser xelkî bû ku şnîşkekê ve ev qeyrana dirust bûyî. Xelkî çawa serederî digel vê rewşê de kir? Kartêkirin kir. Kesê ji me çavê rey vî tiştî nebû ku kesê ji me ihtimal hizira xwe nekiribîtin ku dê ev mişkileke wisa bi serê me hêtûn em hemî dê kevîne diraveke teng. Gelek xelkê me lawaz bû mayê bê fetra henê eva çûyî de. Bes her wekî min got te înşala berov baştir e û înşala dê baştir lê hêtin. Mamosta xelkî bi taybet çawa serederî digel vê rewşê de kir ku ew ku şnîşkekê ve hatiye pêş ku em wekû me berî nûke jî amaje pê kirî jiyana we gelek xweş bû lê digel qeyranê de Serederiya wan ya çawa bû? Min got kesê wisa xwe berhev nekiribû dê mişkileke hebû. Li vê çarenivîsê vî xelkî çi lê hat, çi bi serî hat? Hemî ketine qeyranê. Hemî ketine vê ezmê, ketine van mişkilê tenê gelek ihtimala mişkile bû ji vê qeyranê çêbûn. Gelek ihtimala kompanî tên el îflasê de. Têgihişt sebeb çi bû? Çunkî wextê te qeyran bît, wextê pare nehatine mezaxtin, wextê bijin hikûmetê dema proja nekir, xelkê me gelek karî hate derêxistin bû me re gelek gel kompanya kar dikir, kertê taybet kar dikir. Ev hanê gelek mişkile bû xelkî çêkirin. Mamosta em heke bêne ser behs li ser xêzanê bikin xêzan çawa şiya serederiyê biketin çawa şiya ku tu dibînî şiya ku ew rewşa berî nûketê de jiyan yan ew amadekariyên rojane bi xwe dabîn kirin hindek ji wan amadekariya kêm biketin yan jî eger em behsê bazarî bikin gel hindek ku tu dibînî sistî bi bazarî ve diyar bû gel serhildana qeyranê yan jî ne. Têrî em wek aborînas em dibêjin her êk li dîb dahatê xwe xercê xwe diket. Wextê mûçê min heyvê milyonek û nîv bî bar bike ez li dîk milyonî nîva xerc dikim. Bes heger dahatê min heyvana bû 400 û 500 ez mecbûr im tivê xwe biguncînim. Mamosta li vêrê guncandin dike bi çi şêweyê bîtin? Dê xwe guncînî heta belkî fetreka dî ser te tê te weziyeta baştir lê tê. Yani te çi te çi rêke dî nînin çimkî heger te ji çi jê derê manê min li destpêkê jî got. Ev qeyran her pitir kar têrkî li kê kir evê mûçê wî bêjîn dahatê wî di navbeyna du kêvana de bîtin. Yani li 400 a 500 a 300 a li 600 a ev hinek kar têkirin gelek xelkî kir. Ev mecbûr e muhawele biket bi xwe guncînît. Mamosta li verê tu hikûmeta herêmê jî gunehbar nabînî ku salanên borî de demê rewşa herêma Kurdistanê şilayê aborî ve gelek ya baş ku hindek pêngav havitin ku ev rûkê her kar têkirin li ser welatî bi xwe bû. Vê camane em zivrîne ve me gotî demê bû cihatiye birîn gelek arîşe bi me ji vê rê peyda bûn. Wextê herêmê mihawlet kir ku ku serbixweya aborî hebîtin. Belê. Belkî ew hezir neke dê ast gehîte vî bêjin ev mişkile digihêne heta vî astê henê ev radê henê ku hind kartekinê li herêmê biket. Gel bo cebirînê em tûşî şerî bûyn. Ev em mişkila meztir ev li vêrê dest pê kir. Heker em tûşî şer nebûn nike ev du sê saleke nike her hindek çareseriyê dî dîtiban ku xelkê herêmê ji vê qeyranê derbas bû. Mamosta ji ber hindê ku taybet jî eger em behs ser partên desthilatdar bikin ku gelek xelk ji bo çê dibîtin em em şên bêjin bo berjewendiyê xwe bi karî navîna kire mûçexor digel hindê ku hizra hindê nekir ku sibahî eger şnîşkekê ve qeyranekê ser hilda ku dê rewşa vî xelkî beribkî ve çîna em bijîn gelek bêkariya veşartî ser hilda bo nava herêma Kurdistan de tu nabînî ku ev êk ji egerên ser hildana qeyrana darayî û aborî ne. Mixabinî ve ev tiştê hey fêlen. Mamosta ev bêkariya veşartî nûke çarenivîsê wê çi ye? Ev bêkariya veşartî ev henê dibîte illet ser dilê dewletê. Çunkî wextê tu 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 neşê karekî bikê tu mifayekî bigihînî xelkekî yan tu bişê tiştekî şûlekî bikê tu tiştekî zêdekê ew tiştê henê Bijîn berhemek bî dahatek bû te jî bihêt bû bû kesanê beramber te jî bihêt ev hanê bî te mişkîle wextê bijîn karekî ê pêdivî şexsekî ye du şexsa ye wextê hikmetê îna çar pênc şeş kirine tu wî karê yê normal da ev hanê evê henê wextê têt heyva xwe hemê li wêrê diborîntin çi kar ket çi kar neketin ê mûçê xwe serê heyvê divêt ev hanê ji bo eger hindê bibîte bargiranî bo hikmetê. Mamosta eger çi bûn ku hikûmet ev barkirinê li ser millet xwe rakir? Ev bara pitir em em şên bêjîn xelkê hindî hindî Kurd hindî xelkê herêmê ye. Hemî hemî misteheqin. Kes nîne bêjîn heke heke bêjîn mişkîlêt evet evet siyasetê diberîn û kew rejîmê diberîn kew serî de hatî ku şehîda hebîtin ku enfal kirî hebîtin ku mal xirab kirine. Yani ev bo egerê hindê ku hikmet bêjtin madem parê hey ez bideme xelkê xwe. Madem parê zêde ye, parê li xezîna hikûmetê de ye, boçî ez zê serê salê zivrîn ve xezîna bijin xezîna hikûmetê li Bexda? Ne ez ê mihalî kem bi hemî rêka xelkê min fayde jê bibînî. Bes wextê em ketê qeyranê ev hanî bû bargiranî ser millet hikûmetê. Çunkî min gote te heger çar kes pênc kes şûlê kesekî dua bikin demê serê heyvê têt evî mûçê xwe divêt. Ew nabêjîtin Hikmeta ketî qeyranekê û tu vê bît ez rabim seheb bibim ez vî mûçeyî newergirim. Nexêr. Mamosta Cana bi te amaje pê kir ku xelkê Herêma Kurdistanê hemî misteheq e lê tu dibînî ku ev e çareseriya misteheqiyetê te kirin. Manê ez dibêm te ji vî tiştî çêbû. Wextê ez bêm ev bêjît ev e hinde sala vî îza birî ev e hosa ev e. Mehsûbiyê we hene eşîrekîn ev jî Mamosta çareseriya vê vê vî karê ku hikûmeta herêmê bi salanên borî de kirî dê çi bîtin? Nisbet çi? Nisbet ev bêkariya veşartî ku eger ev rokê ez sehkemel çêdibîtin karekî li dahêreka me karekî şexsa çê rêvebedel gel hindê ku çar pêncek tenê êk ê wereqê vede têk yani ev çareseriya vê dê çi bîtin? Çareserî hikmetê ev ê damezrandî na neşê derbêxît ve. Çi çima vê derêxîtin? Bes çareseriyê tên. Bo nimûne pişta vanê kertê taybet biketin. Gelek ji van kesanê tenê ev ê dibêjîn şîna elet bî ser dilê dewletê, şîna mûçekê wergî tu çi kar neket beramber. Nexêr, bila birê dete kertê taybet hilwêrê hindek îmtîyaza te bide tê wekî her kesekê bijîn fermanber. Ev hanê dê dê gelek bar giranî ser millet hikmetê re ket. Ma heke em bêjin ji milyonek û teqrîben 400 hezaran me mûçexor hebûn. Bêjin heke beşekê ji vana bargiraniya wê ketiba ser milê kertê tarbet da em çend faydê jî bida çend bar sivikî bî dibû hikmeta me bi xwe jî. Mamosta li vir tu dibînî ku kertê taybet çend rolê xwe li Herêma Kurdistanê heye? Ez bêjim ne ne hindê çalak e. Yê hey hikmeta me jî piştevaniya vê vê bêjin kertê hinê diket bes ya ji min ve ne hindê çalak e. Mamosta eger neyê çalak bîtin li vêrê çareserî hikûmetê çawa şidin ev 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 bêkariya veşartî hemiyê bêxile ser milên kertê taybet? Bêjim mexsed min pê çi ye? Tî hikmet hindek rêkara bidite ber ku harîkariya kertê taybet biketin. Hindek rê hindek rêka bo veket, rêka bo xweş ket bi xatira hindê de bişêt sermayeguzarî biketin. Demê têt bêjin sermayê xwe tînît û divêt kar biket dê pêdivî bêjin karmenda bît. Vî haletê hikmet dişêt bi rêket xwe gelek ji vana betel gel kertê taybet û îmtiyazê wî her wekî yê yê kertê giştî bin. Mamosta li verê çi pêngav bihêne havetin da ku kertê taybet yê çalak bîtin? Min got te te vê hikmetê harîkar bî te porî da û kesan hebin şîna bêjin dahatê xwe an sermayê xwe bibene li welatekê dî bêjin bidete karî. Ne bo çi bo li welatê xwe nadete karî. Te zanî çawa? Heger li welatê me bûn min aha li vê li Duhoka me bi dehan kompanî bêne vekirin, kargeh bêne vekirin. Çend xelkê me dê bargiranî şer milê hikmetê re bît. Dê çend xelkê me bêkarî kêm bît. Te zanî çawa? Yanî xelkê me şîna bêkarî bît û li ser cada bîtin û û biçîte bûn min hindek rêkitineyê durist. Heger bijî me bi dehan kargehê tosan hebûn yê di baş ku her kargehekê 200 300 nefer 400 nefer 1000 nefer ev hanê da da şê gelek gelek mişkilêt aborî çareser Belê mamosta ez peywendiyekê wergirim ez bawerim kak Selîm gel me daye fermo kak Selîm. Alo. Kak Selîm. Çawanî qurban başî? Zor spas kak Selîm fermo. Li ber ayê ez xêrhatina mêvanê te dikim. Belê zor spas. Ez çavê mêvanê te û te her du maçî dikim. Zor spas kak Selîm. Kekê min. Belê. Ev rewşa aborî. Belê. Kurdistanê de rû dayî. Belê. Kurdistan rewşa aborî girêdaye rewşa siyasî ve. Belê. Belê. Çawa ev aboriya peyda bît Kurdistanê de ev qeyrana peyda bîn. Belê. Ne karkirina şikestina perlemanî. Perlemanê Kurdistanê tesîreka mezin mezin li xelkê Kurdistanê kir. Belê. Ev aboriya peyda kir. Belê. Bija vedigerit û ev hizbê me ê di Kurdistanî de, her pênc hizbê me di Kurdistanî, taybetî Partî û Yeketî. Belê. Ev hizbên me şên vê rewşê zûtirîn wext çareser bikin. Belê. Çunku ev aborî ya di destê wan hizba de. Her wextekî hizbê me yê siyasî yê di Kurdistanî yek rêziya mala xwe kirêk, Belê. rêkeftin kekê min Ez bînim aborî jî namînit. Aborî peyda nabe di Kurdistanê de. Ez bînim û ez bînim heke perlemanê me jî kar bike di havê havê gavê jî di van rojê di bê de perlemanê me kar bike ku perleman tesîreka mezin a di Kurdistanê de kirî. Heger perleman kar bike yanî sedê sed ez ez bêjim aborî û ev rewşe namînit, ev qeyrana namînin. Ev te'e divêt hizbên me jî zûtirîn wext kêşên xwe çareser bikin, çiku wext hat em ê bere bi referandomê çin, vêt hêzên xwe bikin êk, dilên xwe bikin êk, vêt hemû yek yek deng yek dest û yek dil bin, çiku. Em hemî yê di belemekê de, em hemî yê di belemekê de. Heger hat û bila nebêjit ev e partî ye, ev e yeketî ye, ev e goran nizanim ev e ev e yekgirto ye. Em hemî yê di belemekê de û em ê di avekê de diçin. Her Xwedê nekirî her wextekî ew beleme kom bî birayê birayê min ew biçîk û mezin tê de xendiqin. Rast. Ji ez daxwazê dikim ji hemû hêz û layenê siyasî Kurdistanî ez daxwazê ji birayê xwe Goran jî kim kim. Belê kak Ez dibêjim birayê Goran jî ez dibêjim Partî Demokratî Kurdistan gelek tenezulatê tenezulatê dikirîn. Kak Selîm bigore daxwaza lê bûnî cenab dekem eger eger te pirsyarek ji mêvanê me hebîtin. Bila Goran jî hindek tenezulata biket. Belê. Ev nexşerêya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan danayî bila sîfê nexşerêya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan da bin. Belê. Bila rolê wan wekî rolê Mam Celal bit. Bila rolê wan kî rolê Mam Celal bit. Belê. Yekî hin wextê Mam Celal li saha siyasiya Kurdistanê de hel Bexda jî û li hel li Hewlêrê jî êşek peyda dibî bi ku Mam Celal xwedanê siyaseteke mezlûmane û hekîmane bî. Mam Celal ji kesê neditirsiya, xwedan hêz û cemawer e. Bes Mam Celal her demekî diya çi kêşe peyda nebin. Mam Celal her dem tenezulat bo yê berhemberî xwe dikirin. Belê kak Selîm, te çi pisyarek ji mêvanê me heye li ser babetê me yê evrûke? Her dem cîtirîn wext tenezulat dikirin û ew ew ê berhemberî wî jî cîtirîn wext tenezulat dikirin. Lewa kêşe peyda nebîn. Vija ez daxwazê dikim ji partî wê ketî û hemî hizbê Kurdistanî bila rolê xwe wekî rolê Mam Celal bibînin, di ev qeyrane nemînin, ev aborîye derbas bibit, ev xelkê Kurdistanê jî berê bi berê bi referandomê biçin û dengê xwe belê bidin. Ez daxwazê cenabê kak Mesûd Barzanî dikim. Ez daxwazê cenabê kak Kosret Resûl Elî dikim. Belê kak kak Selîm zor spas kak Selîm zor spas ku tu digel me dabûyî. Dengê me jî taban digel dengê te ye ku êk rêziya nav mala Kurdî tunê van qeyrana û van pêşhatên li Herêma Kurdistanê di çareserketin. Mamosta eger em behs ser pisyara kak Selîmî bikin ku dibêjîtin karakirina parlemanê dê rewşa Herêma Kurdistanê ji qeyrana darayî xilas ketin tu çend gel hindê de? Em hemî li gel hindê ne ku cihê şanaziyê ye heke cara ku dê parleman bikevît vekarî. Parleman cihê Bijîn biryar danê ye ku ne milkê hizbekê ye, milkê partiyan yeketî ye an yê goran e. Nexêr. Divêt em hemî pêk ve, bijîn ev hizbê me hemî pêk ve kar bikin ku fiilen cidî bin parleman çalak bibe. Parleman milkê xelkî ye, bijîn xelkê Kurdistanê ye, divê çalak bibe. Mişkîlêt siyasî ez bijim ne heta wê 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 hedî ne ku tuhma bijîn hizbek bi hizbeka dî çêket ku ev hizbe bû eger ev hizba henê bû eger ku bijîn ast geş divê nexêr mişkilît me xir bijîn me hind nebû me hind xwe berhev nekiribû heta yani heke dinê em ketîne qeyranekê em dê bizivrîne ve careka dî demê bû cama hatiye birîne em ketîne et şerê de ev mişkilê tenê li dev me rîda û mastilê hatin heger ne min destpêkê jî got Ez bar nekim hikmeta me hinda bexîl bîtin ku çavê xwe li fermanberê xwe an an hewlatiyê xwe neket. Nexêr ev tişt. Belê mamosta eger derî bide min ez peywendiyeka dî wergirim ez bawer im kak Mihemed gel me de. Kak Mihemed fermo. Êvara we bi xêr û xweşî be çawanî birayê min tu ê baş î? Mihemed. Zor spas gelekî sax bî inşallah. Xêratina mihvanê te jî dikim. Zor spas. Belê. Belê wala min ji te pirsiyarê tey. Belê fermo. Ji ber pirsiyara min a îkê. Belê. Cara me yekê ez ji mêvanê te tê me dibêjim dibêjim ez seyday nokevê gavê mesela ez ez hewdî ez sîstemê nîye moça mesela dê heke sîstemê nî bête dan erê dê guhorîneke moça da peyda bikin an ji di her moça hindî xwe bin berê. Belê. Belê û pirsyara min a duê jî nisbet Dela xwe pîrî kir û xwe qerîbî kir ez bime mêvanê te yanî ku heta nûke di gavê dihatî yê nefsa me yanî wextê di gavê min mişk 52 mesela 52 ene belke ya hikmeta herêmê nayete aşkera kirin ku bi alemekê hindê ye ka jiyara alemê dê bi çi reng bide mesela yanî dîrokirina moça namîne te yanî yanî di gavê herî Çi çend yanî ku di wextê xwe de yanî berî nûke gazinda hikûmeta me hin bû, gazinda me hebû nef gelek tê hatiye xwarê. Nûke pa nûke birmîl jî tiya çiya 52 û her moçet alemê serxêr têne danê. Belê zor spas kak Mihemed. Mamosta em bînin ser pisyarên kak Mihemedî ku tu bêjîtin aya sîstemê moça dê bi çi şêwe bîtin yan eger hat û referandum hate encamdan ez ê pisyarê ji cenabê te jî dikim ku dê sîstemê dabeşkirina moçeyê bi çi şêwe bîtin. Divca tivê de em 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 vê pisyarê pêlin bo wî wextê xwe dê hesketin. Bes ya em zanîn û me pê zanîn ser heyîn û li îlamê em ê dibînîn. Yanî guhorîn înşallah dê tê de hene kirin. Bijîn evî sîstemê henî heta berî fetrekê jî me hewlet kir heftê sedê ji bêjin ji moçê fermanbera bihête dan bo xatira hindê ku guhorînek bêjin ya berçav bihête kirin van moça de da bo xatira hindê de her cî û jiyanê xelkî bêjin berov baştir lê bêtin û ev xeyran bi şekil lawaztir. Belê rast e. Mamosta gel hindê ku pisyar kir ku wesa diyar kir ku neşefafiyet ya di kertê naftê de hey li ber yanûke ku bihayê bermîleka naftê çend bêjim hat bî 20 dolaran da niha ji ser wê 50 dolara ye ku wek cenabê te jî pê agahdar ku wezîrê samanên siruştî got eger bihayê naftê bite 100 dolara jî her sîstemê dabeşkirina moçeyê dê bi vî şêweyê bîtin. Tu dibînî ku di vê cudahiyê de bo çî eger bihayê naftê çendê lawaz bît yan jî çend bilind bibîtin gel hindê her sîstemê moça êk sîstem bît û bi tenê ev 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 vat ête dîtin tenê ka vêca kî jê mifada bîtin hikûmet jê mifada bîtin yan jî eger bêjît ne bo çî ev sîsteme no ête guhorîn. Dê ma ez li vêrê çi bêjime te tu vê bît ev pirsêreş ji wana hat ba kirin. Çunkî ew ê di nav mewzûî de ew dizanin çendê difiroşin û bi çendê difiroşin û ka ew dahate çi lê têtin. Divê bi taban şefafiyet hebîtin xelkê me jî bizanît. Divê bi çine çine ezbûane heftiyane bernameke ba ku xelkî an jî heyvane xelkê zanîba xelkê herêmê heqê wî ye mafê wî ye bizanîtin ka ev gaze henê kî ve diçîtin çawa tête firotin. Bes di zivrin ve careka dî me gotî çinkî em dewlet nînîn gaza me hema bi çi şêwe hebîtin ez ez wê barê da me hikmeta me mihalet kete firoşîtin ka bi çi nerx bîtin bi xatiranê de bişêtin evî bijîn evî wezhenê ragirît. Belê. Mamosta baştir lê ket. Belê mamosta eger delîvê bideye min ez kak Azad wergirim kak Azad fermo. Kak Azad. Êvarê baş. Zor spas kak Azad. Serhatina mêvanê berê jî dikim. Zor spas. Min vê amaje bi çend pisyareka bidem bi xalên Kurd ve. Belê. Nisbet serheldana vî qeyrana darayî ku mijara bernamê te yê berêz e. Eger em berê xwe bidênê wekî mêvanê hêja jî amaje pê kir. Herêma Kurdistanê heta niha pişkeke ji Iraqê ku dibijinê Iraqa Federal bi dest be. Yanî berê xwe bide hemî sîstemên federalî lê cîhanê wextê nîzaekê siyasî dibit ew pişka bûdce ye ku hatî bo Herêma Kurdistanê ev e ne pişka mûçeyên karmendên hizbên siyasî ne li Herêma Kurdistanê. Li virê de çi amaje tê diket hêşta eqliyeta şovîniya erebî li Bexda mewcûd e. Çunke eger berê xwe bideyê ku ew cîhazê tenzîmê heyata siyasî diket destûr e. Kewate bê muzayeda di siyasî û ew berê niha niha dirûst bûye li gel referandomê yaxud li gel referandomê danînin. Bedîl bi wan çi ye? Eger eger dewlet nebit bila biçin regeznama Iraqî bilinken Saha Tehrîr ka çi hizbên siyasî yên erebî hene li ser esasê regeznamê daxwaza mafên siyasî û aborî û darayî bikin çunkî pişkeke destûrê eger mevanê berêz amaje bike gelek bi canî behsa mafên aborî yê tevaya hevolatiyên Herêma Kurdistanê bes bi dax be wekî ew ew birayê berêz peywendî kirin bira Qûtê xelkî yaxud pirsê neteweyî ne girêdaye bi partekê siyasî ve. Bi dax ve di sehkê civaka kurdî jî dabeş bûye. Ne, ev muzayeda di siyasî te çi bedîl heye? Eger partekê siyasî yan çand partekê siyasî daxwaza serbexweyî dike ew ê tê muzayedê li ser qûtê xelkî diket ya li ser pirsê neteweyî. Tinê min amaje bi hindê min viya bidem ku tewîye li gel wî bereya nexêr jî hebit. Ev e Saha Tehrîr e. Eger rast e hevwelatiyên Iraqê ne, bêjin babo em kesekê serbexwe ne, werin mafên me bidin li çarçoveya destûrê Iraqê. Ez dibêjim ew eqla şovîniya erebî bigire, ne guhê xwe didenê, belkî bi wan zehmet jî bid xwepişandanekî li Saha Tehrîr li dar bixin û zor spas. Belê zor spas kak Azad ku tu ji Silêmaniyê di gel me de bûyî. Mamosta wek ku kak Azadî jî amaje pê kirî ku ev budcê ji layê Bexda ve tê tenatana hinartin ne ku pişka hizba ye, Ya ku da mûçê xwe pê bidin. Aya pat eger ev pişke. Ne pişka hizba bîtin ku mûçe xwe em em sekêne jî yanî ev waqia ku her hizbek mûçên karmendên xwe denê. Tu dibînî ku bû ev qeyrane dirust bûye. Manê me gotî destpêkê jî ku ev bûca tête dana dan ku ev bûce ya ya bijin ya vî welatî ye ya vî herêmê ye. Wekî dî jî madê Pisyarê li dûmahîkê ez baş tênegeştim ka mexseda wî pê çi bû ka te pitir ron kiriba pisyar. Mamosta dibêjtin ev ev pişka ji Bexdad êne ête hinartin ne ku behra çi hizbekê ye da ku çêt mûcid xwe bide tê. Felen ne çi behra çi hizbe behra vî welatî ye vî miletî ye. Ku behra bêjin ya van fermanbera ye ya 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 van xelkê hejar e. Mamosta Bo çi tê mizadê siyasî ken hizbet me ser hindê ku meselen hizbek îttîhama îttîhama hizbekê bike ku bêjit ev ev bijî ku çikê ev desthilat e çunkî bijîn ev hikmet destî da ku ev ev mûçe henê ev pare henê emîkî ve çî nexêr ma ne para hata birîn eslan. Belê mamosta kak Azadî jî behs hindê kir ku xaleka destûrî da behsê mafên darayên Herêma Kurdistanê tê tekirin ku nabît ev mafe ji Herêma Kurdistanê bête birîn. Tu dibînî ku Bexda ev ev mafe bû ji Herêma Kurdistanê biriye. Eger siyasî ne, Bexda divê hemî gava hikmeta me ya herêmê herêm hema li bin desthilata wê bît. Merem jî ev e. Merem ku da tu sibehê nebiye çi tişt. Belê. Mamosta girîngîdan bi kertê naftê bi tenê tu dibînî ku çend kar tê kirin ser Herêma Kurdistanê kiriye ku ev rûke me gelek ji derî tên li bi tenê em kar bi kertê naftê dikin bi tenê ji dahatê me em fekênê yê serekî kertê naftê tu dibînî ku ev jî kar tê kirin li ser Herêma Kurdistanê heye. Dirist e bes ji bîr neke ne neşmêje Em naftê difiroşîn û em serbixwe naftê difiroşîn heta bijîn em bihên evî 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 bijîn evî samen henê teqdîr kin û teqîm kin ku welatê me hemî ser vî bireşîn nexêr. Me min got berî nûke jî me gelek xeletiyê teyn wek herêma bi xwe. Divêt me îhtîmada xwe hemî nedaba ser bêjîn dewrûbera an jî ser kertê naftê bi tenê. Divêt me me gelek bêjîn samane diyê teyn. Me erdê hey, me ava hey. Ma me gelekî jê derê dîtên heke em em bihên bi kar bînîn. Mamosta çend girîng e ku ev rûke girîngî bi kerte çandinê hatibû dan? Gelek baş bû ça heke em şên asayîşa xurekê li dev xwe peyda kin heger dinya hat û çû piştî referandûmê bo me mişkilê jî çêbûn gel dewro bira belkî em şên çend saleka xwe ragirîn heta wez'ê me here wek herêm baştir lê bêtin. Mamosta tu dibînî ku nûke de em careka din şên lê zivirînê li xwe bikêne ve weke hikûmeta herêmê û careka din girîngiyê van kerta bidin. Eger salê di gorî de Hikûmeta herêmê em bêjin avakirinek ser kertê çandinê û hemî kerta jî kiriba ku ev rûke tu dibînî ku ev qeyrana da dirust bîtin. Di her di qeyran her dirust bi çinkî mûçe xwe te birîne. Bes pa da seviktir bê ser xelkekî. Çinkî heger xelkê me hemî berê wî kete mûçeyê bi tinê dê lawaz bîtin. Na rabî çi karê dî biketin. Mûçe hindit hat ez wek take kesek da bêm de bû çi karekê dî kem. Ez çi karê dî nakem. De bû çi çim bo nimûne çandinê xwe bi çandinê ve basîn an dê karekê dî bikem. Nexêr. Mûçe min têra min dike. Eva henê mixabinî bi hikmeta herême em elim wan dîne tembeliyê. Evê kartêkirin li me kir aha nûke tesîrê li me kir. Bes heke ev kertê dî çalak kirban piştevan ba şîna em em bo nimûne fêqî û gelek keristê dî gelek bêjin mawadî em em ji derve bînin tivê la me heba tivê me virê kir baş derve me em hal kir ba virê kir baş derve. Mamosta ku tu nabînî digel hindê jî ku hikûmeta herêmê salanên borî de Şên bijîn ku dahatekî gelekî zor ber destê bûne, şiya jêrxaneka aborî ya tendurist ava biketin ku di serhildana qeyrana darayî de şiya ba mifayê jê wergirtin. Min amaje pê kir xeletiya me ev e bû. Tiviya bît ew ew rojê di berfirehî me hizra evê rojê kiriba. Mamosta, digel hindê tête gotin ku qeyrana darayî û aborî li Herêma Kurdistanê ne bi tenê qeyrana siyasî heye. Tu vê çendê çawa çespînî? Min berî nikê jî gotî. Muzayede siyasî çi ne em bikin em bikin em evê hizbê îttîham bikin evê hizbê îttîham bikin. Em mesela hindî mesela mûçaya û û jiyara xelkiyê bi hikmetê ve girêdaya. Te zanî çawa? Ev e tivêt hikmetê yani hind kar kiriba bijin hind li berdestî heba ku evan delîvê teng şêt xelkê xwe ragirîtin. Xelkê wê ne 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 çite berf aqarekî nizan dê çawa vî xelkî serê dirî li gel ket û dê rêve. Mamosta tu dibînî li demê çareserkirina qeyrana siyasî qeyranên dî hemê dê bi dûmahî kin. Bar nakim. Demê qeyrana siyasî hate çareserkirin tu dibînî ku heta çend dê rewşa Herêma Kurdistanê dê vê rewşê de derbas bîtir. Geleka giring e bêjin ev qeyrana siyasî nemîn te li welatê me. Bes ku tu bêjî hemî hemî qeyranê dî yê aborî dê çareser ket bar nakim. Mamosta li Herêma Kurdistanê me texek heye ku texeka hejar e serhildana qeyrana darayî de tu bi jê wa jiyana we çawa dibînî wekû aborînasek? Xwedan moçan Taxa hejara bi giştî. Manê taxa hejara me meselen me hey karker e bi xwe kar diket rojane. Ev taban heke qeyranê qeyranê kar têkirin li wî jî kir. Ma heger çi proje nebûn çi tê de kar biket, ma heger çi amilî nebû çi kar biket, ma heke bêjin çi kargehê baştir nebûn çi çi karekê baştir biket. Ekî dê kar têkinê lê ketin. Ev qeyranê qeyranê kar têkina ser hejarî kirî. Ser bazirganî nekiriye. Bilakis hindek kesa evê qeyranê de şiya yanî karê xwe berfirehtir lê bike, dahatê xwe berfirehtir lê bike yanî. Mamosta li vêrê em roj bi roj nêzîkî encamdana referandûmê dibîn tu wekû aborînasek tu dibînî ku çend em berhevîn wekû herêm ji bo encamdana pirseka niştîmanî ya wekû referandûmê. Ez dibînim û ez gelekî geşbînim jî vî tiştî çunkî Ev e pirseka netewî ye divêt em hemî pê re bîn. Herêk ji me dîv karê xwe dîv cihê xwe. Divêt em hemî piştevan bîn ku ev bijîn ev referandûme bihête kirin bi xatira hindê. Çunkî heger em bûn xwedan welatek me çarçovek hebît bijinê Kurdistan çi Kurdistana Başûr. Min berî nike jî amaje pê kir. Em şên gelek fayde ji vî çarçoveyê bibînin çunkî Dewletê dewrobera dewletê cîhanê wextê danpêdan pê kir tu welatekê serbixwe vî haletî tu dişê gelek karê baştir bikey. Mamosta ji bilî ku piştgiriyê em hemî piştgiriya yani em bijîn em ê êkdeng bîn û piştgiriya referandûmê bikin tu dibînî bi taybet ji layê aborî ve eger referandûm hate encamdan çi geşbîniyek yan çi reşbîniyek di referandûmê de heye ji layê aborî ve? Ez dibêjim dê baştir lê hêt çinkî min gote te heger em bûyne dewlet em şên gelek tiştê dî baştir dest xwe bêxînin. Bo nimûne em şên gelek qerza bikin me em em welatekê zengîn în em şên fayde ji nafta xwe bibînîn gelek em şên bi xwe gelek qerza bişîn bes ew qerzê tenê demê em dikin jî tevîya bît em bi kurdî dibêjin dana bizane tevî tu wextê tu qerzekî dikey jî xwedê hesket bo paşerojê tevîya bît em bînîn bo xwe binameyê serekî yê yê welatî bidanîn da em bişên fayde ji ewî pareyê bibînîn û em bişên pitir xizmeta welatê xwe bikin. Mamosta ev girêbestê te di beriya nûke de hatîne îmzakirin ku tu bîne eger referandûm hate encamdan yan jî em bûyîne welatekî serbixwe çarenivîsê van girêbestan dê çi bidin eger ev girêbest der her bi vî şêweyî bin yani rewşa xelkê herêma Kurdistan dê her bi vî şêweyî bidin dibînî ku eger em ev girêbeste dê êne hilweşandin yan jî ne. Ew girêbestê hatî îmzakirin ka bo maweyê çend sal e ew dê karê xwe her ser wî esasî kin. Çunkî ev e girêbest e û îtîfaqa navbeyna bêjin welatê û wê wê kompaniyê de. Mamosta ku tu nabînî hikûmet tanûke neşiya baweriyeka temam bo xelkî dirust biketin ku pitir barodoxê hatiye pêş natirsîtin. Yani hikûmeta me jî heta vê gavê xelkê me bara pitir çendî tirsî ku sinûr bine de. Tu nabînî ku hikûmeta hikûmeta me ya gunehbare neşiyayî baweriyekê li dev xelkî dirust biketin ku aya eger sinûr hatine girtin dê çawa êne girtin yan dê bo çi êne girtin yan eger hatine girtin jî bedîlê wê çi ye? Ez dibêjim ev e jî her reklameka dijmina ye nav me de peyda bûyî. Belê. Her hindek destê derekî ne nav me de evî karê henê dikin. Bi xatira çi da da tirsê li dev hewlatiyê me peyda kete da rabî dijî evî karê henê. Heger bîra me hemiya têtin. Tu bi zivrî cîlê yê bêjin yê berê me. Gotî heger dinyaya hat û çû Kurdistan bû dewlet dê dinya xirab bît. Te zanî çawa? Boçi dê dinya xirab bît? Boçi tu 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 xudan zimanî tu xan xudan xakî tu xudan bêjin serwet û sawanî boçi te te mafê dicanê danîne. Dê boçi sinûra hê negirtin? Ser çi esas sinûr hê negirtin? Wextê em ne tehdîd bûn bo çi welatan? Wextê em gefal çi welatan nakîn? Wextê em fakterekê bêjin yê aştiyê ne vî çarçoveyê de vî herêmê de. Dê boçi sinûr ser me hê negirtin? Belê. Belê aborînas Diyar Berwarî zor spas ku Zor spas bajî, zor spas wê dîdarê. Zor spas. Belê berzan niha ji em hatine dumahiya xeleka xwe ev rikeş bername hewaya rojane bername êvara bazînan ne et amayîn û xelekeka dî û babetekê digihîne yekê xwe darî kar û piştavanê me hemiya bîte bi xatra hewe.